Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku behsa dînê me kiriye, gotiye buniyel İslamu ala xemsin. İslam li ser pênc temela hatiye avakirin. Şehadetî en la ilahe illallah temelê pêşî kelîma şehadetê ye. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Asil ev temelê ha tevê eqîda Müslümana di xwe de digire. Tevê eqîdê hemî li ser pişta vî ruknî ava ne. Yek jê jî gotiye ve îqam-i salatî kirina limêjê ye. Ruknek jî kirina limêjê ye. Limêj jî tevê enwaê îbadet tê de ne. Tekbîr tê de ye, tehlîl tê de ye, xwendina Quranê tê de ye, selawata ser pêxember tê de ye. Ema tevê heta en seçme îbadet û taet hemî tê de ne. Û yek jê gotiye we îta zekatî, dana zekatê ev jî rehm û şefqet hemî di vî ruknî de ne. Wa siyam Ramadana meha Ramadanê ew jî terbiya nefsê, teskiya nefsê hemî tê de ye. Wa hecil beyt yek jê jî tawafa beytê ye. Ev hemî ruknê İslamê ne. Êdî fadla Rabbê İzzetê li ser me her ruknekî ji va rukne îlleh sünnet li bawa hene. Mesela kelîma şehadetê eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ama li balê Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah estağfirullahal azim. Allahümme salli ve sellim ala Muhammedin. Yani ev hemî zikrê dî jî teqwiye Rabbê İzzetê ji me re şiyandine. Li mêj jî li mêja ferd heye ancak li cem li mêja ferd em mêzênin sünnetê muekkedî rewatib hene, sünnetê gayrî muekked hene, sünnetê witr hene, sünnet-u duha hene, sünnet hene û hene. Yek jê jî meha Ramadanê ew jî meheke rojayê ser me ferd bûye ama pey wê re jî gelek sünnet hene. Roja duşemb û pêrşemba pêxember rojî girtiye. Ji her mehê sê roj Eyamul Bîd ji ware dibêjin 13 û 14 û 15 rojî rojî girtiye. Ayriyeten roja Erefê ji xeyrî huccaca re rojiya wê heye. Rojiya meha Muharremê heye. Roja vê Aşûrayê heye. Roja Dawud aleyhisselam heye rojekî bi rojî bi rojekî bi fitar yani eqsamê rojiya jî zehf in. Heca beytê jî yani ferd heye ancak heca sünnet jî heye, umre jî hene, tawafê zêde jî hene. Rojî fadîleta xwe de tiştekî zehf mezin e. Heta Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêje Kullu amel ibni Adem lehu illa siyam fe innehu li ve ene eczi bihi. Ev hedîs heta vir qudsî ye. Pêxember ser navê Xwedê mijûl bûye. Gotiye çiqas emelê kurê Adem dike yani emelê wî salih jê re ye. Ancak rojî fe innehu li rojî sade ji bo min e. Ew şerefeke mezin Xwedê daye rojiyê ku gotiye nisbeta wî daye bal xwe ve. Wa ene eczi bihi cezayê wî jî ez ê bidim. Rabbê İzzetê cezayê va emelê dî bellî kiriye. Xêrek carna bi deh xêra ye. Xêrek carna gava bi kevê fî sebîlillah bi hefsad ye. Lakin cezayê rojiyê Rabbê İzzetê gotiye ez ê bidim. Peygamber devam dike diye bu hadisa nebewî ve siyamu cunnetun. Rojî qelqan e. Rojî mirov muhafaza dike ji gunaha, ji bêdiliya Xwedê. Xweda têne bîra mirov. Mirinê tê bîra mirov, birçîbûnê têne bîra mirov, gelek tişta têne bîra mirov. Ancak pêxember ji însanê bi rojî re hinek wesiyetê wî çêbûne, gotiye Fîza kane yewmu sewmî ehedikum fela yerfes wela yesxeb wela yechel. Gava yek ji we bi rojî bê, çi rojiya ferz bê, çi ya sunet bê, bera tiştê fehş nebêje. Bera qelebalixê neke, dengê xwe nehêlê, xelkê ve nexeydê, bera tiştê cahiltî jî neke, pîsîtiyê jî bera neke. Fe în şetemehu ehedun ew qatelehu, yekî xeber jê re got, yekî pê re şer kir, Felyequl innî saîmun merreteynî. Bere du cara bêje bi ez bi rojî me, ez bi rojî me. Yanî tu te xebera ji min re bêje ez ê xebera ji te re nekim, tu li min jî dê ez ê bi te re şer nekim ji ber ku ez bi rojî me. Êdî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê wellezî nefsu Muhammedin biyedihi Ez sûnd dixwim bi wî Xwedayê ku rihê Muhammed destê wî de ye. Lexelûfu femi saîbî atyebu indallahi yewmel qiyameti min rîhil misk. Ew bêhna devê rojîkerî, em ew bêhna devê ku bi sebeb rojiyê bêhn dikeve devê rojîkerî, ew bêhna dev li ba Xwedê roja qiyametê ji bêhna miskê jî zehf qîmettir e. Welissaîmî ferhetan yefrehuhuma Pêxember dibêje bi rojîker re du kêfxweşiyê mezin hene. Îllehê wa bibînê. Îza eftara feriha bi fitrihi gava fitara xwe divekê elbette kêfxweş dibe ku ew emrê Xwedê bi cî anî, sebir kir xwarin û vexwarinê şehwetê ew li wê dê kêfxweş dibe. Û îza leqiya rabbehu feriha bi sewmihi wextê leqayî Rebbê xwe jî bibe Yê kê bi rojiya xwe zehf kêfxweş bibe. Çimku yê mukafatekî mezin ji rojiya xwe ji Rebbê alemê bistêne. Dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hadîsekî dî de dibêje di fadla rojiyê de gelî Mislimana bi es-siyamu wel Qur'anu yeşfe'ani lil ebdi yewmel qiyameti. Rojî û Qur'an Yê ji ebd re roja qiyametê şefaetê bikin. Mirov illa güvenmişê emelê xwe salih bibe gerî Müslümana. Şuna ku mirovê güvenmişî ecdadê xwe bê, seyîdîtiya xwe bê, seydayê xwe bê, şêxê xwe bê, Mirov güvenmişî emelê xwe yê salih bibe. Mirov güvenmişî rojiya xwe bibe. Mirov güvenmişî Qur'ana xwendina xwe yê Qur'anê bibe, şevlimêjê xwe bibe, rehm û şefqetê xwe bibe. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibe rojî Qur'an her du roja qiyametê şefaetê ji xwediyê xwe re dikin. Yequlu siyamu ey Rabb. Rojî dibe ya Rabbê min, mena'tuhu ta'ama we şehewati bin nehar feşefi'ni fî. Min nehişt ku bi roj xwarinê bixwe, min nehişt ku bi roj şehweta xwe gîdermîş bike. Ya Rabbî min bêxe şefaetçî jê re. Quran jî dibê ve yequlu Quran mena'tuhu newme billeyl feşefi'ni fihi feyuşefi'ani. Ew jî dibê ya Rabbî bi şev min nehişt razê. Eglebê xwendina Quranê di wextê pêxember di wextê sehabiya de bi şev Quran dixwendin. Çimku xwendina bi şevê qîmeta wî fazle zêde ye. Ji riyayê dûr e. Ayriyeten hişê mirov tam serê mirov e. Mirov û Xweda baş başe dimênê. Êdî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem vê û şefîanî her du jî şefaeta wî dikin. Ê gereke mirov zehf ji xwendina Quranê û emelkirina pê û zehf jî hey ji rojiyê hebê dew ku roja qiyametê her du mirov xilas bikin ji ezabê Xwedê. Wa an Ebî Umamete qale sahabîkî pêxember e dibêje Ateytu Resûlellahi sallallahu aleyhi ve sellem fequltu Murnî bi emelin yudxilunîl cenne Ya Resûlallah emelekî şanî bide ku gava ez bikim ew emel min bêxê cennetê. Qala aleyke bis-sewmi fe innehu la idde lehu. Wasiyeta min te rojî ji xwe re bigire çunku tiştekî ku mislê rojiyê weke rojiyê bi qîmet tiştekî dî tune ye. Sima ateytu thanî careke dî ez hatima ba pêxember. Eynî sual min jê kir. Feqale aleyke bis-siyam dîsa pêxember got wasiyeta min te rojî. Ji bo wî qasî yê ku karê yê ku nexweş ne nexweş e îllah bere rojiyê ji xwe re bigire. Özellikle wextê ku îşî tune bê, nexweşiyayî tune bê bere duşemb û pêrşemba va eyamul bîr de va rojê sinet îllah ji xwe re bigire dew ku bigihê şefaeta rojê. Derheqî fedîleta rojiyê de dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê, La yasûmu abdun yewmen fî sebîlillahî illa ba'adallahu bi zâlikel yewm nâra an wechî seb'îna xerîfen. Însanekî ku rojekî di riya Xwedê de rojî bigire, bi wê roja wî Xweda Teala roja qiyametê 70 salî agirê cehennemê jê dûr dike. Yani demek ki agirê cehennemê wî naşewtêne. Ji agirê cehennemê Xweda Teala wî muhafaza dike bi sebeb wê rojiya wî. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dibê inne lil cenneti baben yuqalu lehu er-reyyan. Heşt deriyê cenetê hene, derî jê jî navê Reyyan e. Yani ew deriyê ku vayê însanê tî bûne dinyayê de rojî girtine û tî bûne wa têr av dike. Navê wî navê Reyyan e. Roja qiyametê tê gotin ji însan re yuqalu yewmel qiyam eyne saimun bê ew însanê ku di dinyayê de ji bo Xwedê rojî digirtin ku ne hemî têne ber wê derî dû derî de Xwedê îkram dike diçene cennetê feyza dexele axiruhum ughliqa zalikel bab wextê ti kes nema Ew êdî derî tê qapanmişkirin. Yani ew derî sadece ji bo ehlê rojiyê ye. Xwe Teala me di wî derî re bêxê cenneta xwe û Xwe Teala me bêxê ji ehlê siyamê.